Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu ve selam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. 23 meha Remezanê ji sala 1441 piştî hicreta Pêxemberê me aleyhi salatu weselam got şazdehê heyva Gulanê ya ji sala 2020 roja Sebtê roja Şemiyê li gundê Xelîla ji Qur'ana pîroz suretê Nûr ayeta 21 heta ayeta 25 Gelî temaşevana em dixwazin bi bîr bênin ka Rabbê alemê di suretê Nûr de ayeta 21 çi ji me re dibêje. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhellezîne amenû Heywanê ku we îman û bawerî aniya. Yanî gelî kesê ku îman û baweriya we bi min, bi pêxemberê min û bi kîtab û şerîeta min we aniya. Gelî bawermenda. La tettebi'u xutuwati şeytanî. Nedine pey şûngavê şeytan. Yanî di şopa şeytan de li pey qebzê wî neçin. La tettebi'u xutuwati şeytanî li pey gavê şeytan, li pey şopa şeytan nekevin, neçin. Lewra feinnehu ev şeytan ye'muru bil fahşayî kesê ku li pey şopa şeytan bimeşê, li pey gavê wî herê, ew şeytan emrê wan kesa dike bi çiqa tiştê fehş, bi çiqa tiştê qebîh, bi çiqa tiştê genî û xirab û pîs, weke diziyê, weke zinayê, weke sebê, weke xeybetê, weke hesedê, kîn, buxd, neyartî, emrê bi fehşayiyê dike. Wel munkerî û çiqa tiştê ku di îslamê de haram û qedexe ne, emrê wa dike bi xirabiyê. Naxwe li pey gavê şeytan neçin. Welewla fezlullahi aleykum ve rehmetuhu Heger ne ji qenciya Xwedê ye li ser we û rehma Xwedê ye li ser we bana, ma zeka minkum min ehedin ebeden Ti kes ji we ti carî ji van guneha paqij nedibû. Yanî ev jî qenciyeke Xuda ye li we kiriya ku bi vê qenciyê, bi xêra van ayeta û vê îslamê û van pêxemberê ku Xwedê ji me re şiyandî û vê Quranê bi xêra wê em ji guneha muhafazat bûn wextê ku em bi ya Quranê bikin. Welakin Allah yuzekki men yeşa. Xwedê kê bixwazê bi van ayeta wî paqij dike. Wallahu semîun elîm û Xwe Teala her tiştî dibihîzê û bi hemû tiştî dizanê. Û dîsa gelî ehlê îmanê ew kesê ji we wela ye'telî bila son nexwê ulul fazlî wanê zengîn minkum ji we ê dewlemend we saetî ê destfereh Bila sûn nexwin en yu'tû ulîl qurba ku bê wela em nadin aqrebayê xwe qenciyê li wan nakin wel mesakîn û em li miskîn û feqîra qenciyê nakin û wel muhacirîne fî sebîlillah û yê ku di riya Xuda de hîcret kirine bila nebê wela em qenciyê li wana nakin. Bila vê sûndê bila nexwin. Ev ayet li ser çi bû gelî temaşevana? Wextan ku di zemanê pêxember de aleyhî selatu weselam munafiqê Medînê Bêbextî li pîreka pêxember li dayika muslimana diya ma Aîşe bêbextiya zinayê lê kirin, van munafiqa bêbextî lê kir. Wê dî hinek muslimanê seresera ê ku îmana wa tam ne kamil ew jî pê xeber dan. Wan muslimana jî bi vê meselê, bi vê bêbextiyê xeber dan, wilo bela kirin, pê ştexilîn. Êdî Ebû Bekirê Sidîq bavê Aîşeyê, pîreka pêxemberê me Aîşe keça Ebû Bekir e. Ebû Bekir jî sûnd xwar û gelek misilmanê dî jî got em nema qenciyê li wa kesa dikin. Ê got bi vî îşî xeber dane got em qenciyê li wa nakin. Kur xaltîkî Ebû Bekir jî hebû, navê wî Mestah bû. Kurê xaltîka Ebû Bekir bû, yekî feqîr bû, muhacir bû. Çûbû herba Bedrê jî. Wextê ku wî jî xwe di vê mesela bêbextiya ku li diya me Ayşe hate kirin, wextê ku ew jî pê xeber da, îdî Ebû Bekir sond xwar, got ez nema qenciya lê dikim. Ez alîkariyê nema ji vî însanî re dikim. Îdî Xwedê Teala ev ayet nazil kir. Got vanê zengînê dewlemend ji we û yê destfereh bila sond nexwin bê wela em li aqrebayê xwe û li miskîn û feqîr û muhaciran qenciyê nakin. Bila wilo nekin. Wel ye'fû bila wana efû bikin, wel yesfehû bila ferehiyê ji wan re a fereh bin. Elâ tuhîbbûne en yexfîrellâhu lekum. Ma qey wina xwazin ku Xwedê we efû bike. Wellâhu gafûrû rehîm, Xwedê Teala hemû guneha efû dike û rehma wî li bawermenda heye. Piştî ku Xwedê Teala ev ayet nazil kir, Ebû Bekirê Sidîq got belê, got belê wela dixwazim ku Xwedê min efû bike. Mesela ev ayet Wextê ku nazil bû Ebû Bekirê Sidîq got belê wela dixwazim ku Xwedê min efû bike. Rabû îdî vegera. Ew qenciya xwe ya ku li wî meste'î dikir, dîsa qenciya xwe li serê berdewam kir. Ewil got sond xwaribû. Gotibû ez qenciyê nema lê dikim ji bo ku bêbextî li keça min kiriya. Îdî Xwedê Teala got na. Got piştî ku tobe kirin, poşman bûn, îdî qenciyê li wa bikin. Yanî sonda xwe nebe wela me sond xwariye. Innellezîne yermûnel muhsanatî Muheqeq wanê ku bêbextiya li wa pîrekê paqij û temîz dikin, el gafîlatî ku haya wa ji xirabiyê nîna, heyja wa ji zinayê nîna, yanî neketiye dilê wa de jî û êdî bêbextiya li wa dikin, el mumînatî wanê bawermend, lu'inû fid dunya wel axîre di dinya û axiretê de lanet li wa tê kirin, we lehum ezabun ezîm û ji wan re ezabekî zehf mezin heye. Kengî? Yewma wê roja ku teşhedû eleyhim elsînetuhum zimanê wa ji wan re dibe şahid, we eydîhim destê wa ji wan re dibe şahid, we arculuhum û lingê wa ji wan re dibe şahid. Bîma kanû ye'melûn. Yanî destê wa, lingê wa, zimanê wa wê şahdebûnê di eleyhiyê wa de wê bidin. Ha yewmeizin wê rojê yuweffîhumullahu wê xwe teala ji wa re bi cih bike dînihumul heq bê cezayê wa bêbextî wa gunhê wa wê xwe teala cezayê wa yê heq wê bidê wa. Ve ye'lemûne ennallahu huwel heqqul mubîn û wê zanibin ku xwe teala heq a û her tiştî eşkere dike. Belê, naxwe gelî temaşevana me ji vê dê me çi fêm kir? Însanekî ku carekê li buara me xetakek, xeletîkek kiribê, piştî ku tobe kir, poşiman bû, dibê ku em wî efû bikin. Em dîsa qenciyê xwe li serê berdewam bikin. Em nebê wela çima ev xeta li buara min kiriya. Yanî mezina ji bêbextiyê meztir nîna. Wextê ku bêbextiyê jî li me bikin, piştî ku tobe bikin, poşiman bibin, dibê ku em wan efû bikin û wê qenciya xwe em li ser wan berdewam bikin, em qenciyê em qut nekin. Û ti carî dibe ku em li pey gavê şeytan neçin. Lewra şeytan û hevalbendê şeytan, kafir, munafiq, wextê ku em biya wa bikin, evana îllah wê berê me bidine xirabiyê, ewe di riya xirab de ne. Wê berê me jî emrê me bi xirabî û neqencî û xirabiyê û fehşatiyê û bi zinayê, îçkiyê, qumarê, faîzê, rûtbûnê û tazîbûnê wê emrê me bi vana bikin. Dibe ku naxwe em li pey wana neçin û li pey şopa wana em nemeşin. Belê gelî temaşevana, Xwedê Teala îmaneke wilo weke ya Ebû Bekirê Sidîq înşallah bike nesîb ji me re û me ji pey şopa şeytan me muhafaze bike, me dûr bike ku em li pey şeytan û gavê şeytan em neçin. Bimên amîn. Bimênin di xêr û xweşiyê de wa axiru de'wana enil hemdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.